Tê zanîn ku biryara ku hatibû stendin ji bo tecnîsa Kurda beriya demekê me dest pê kir. Ji xwe destpêka wê de mehek hatibû eyarkirin ji bo tecnîsê. Ema gor me dît ew meh hat xilaskirin ema hejmarê kesê ku dihatin muracaa merakizê me dikirin xilas nebûbû. Ser vî esasî biryara temdîdê hat stendin. Ew temdîda ku hat stendin jî ji xwe 15 roj bû. Ser vî esasî destpêkê de pênc merkez li cem me bûn ema vê taliyê me hiştin sê merkez tenê bimînin yek jê Hesekê bû yek Qamişlo bû yek Şelaxa bû. Gor hejmarê kesê ku dihatin muracaa van merkeza dikirin. Li ser vî esasî ji xwe îro roja çardayê sibe dibe 15 roj roja dawî ye. Rastî gor me dît hejmarê ku dihatin hejmarekî ne ew hejmarê mezin wek rojê destpêkê bûn ema hejmar pir kêm bibûn. Wek ededek teqdîrî ji ber ku hejmarê îhsayê hîn derneketî ji ber ku hîn bi dawî nebûye hejmarê dor 1000 kesî derbas kiriye kesê ferdî em bêjin û dor 150 malbat em bêjin aîle edvarê wan jî hatine derbas kirin. Ser vî esasî pirsgirêkê ku di vî karî de bi me re hatibûn ji xwe kar dema di nîqaşê de pir tişt dibe ku nedihatin ser ziman em nîqaş bikin ema di pratîkê de dema ku me dest kar kir hin pirsgirêk bi me re derbas bûn. Yek jê mijarê ne hazir em bêjin yê muxteribîn yê kesê ku gil ji derve bûn pir nîqaş ji bo vê mijarê hatin kirin. Ema bi rastî çareseriya wê tenê kesê ku malbatê yê nêzîk yê ku li vir bin karin di idbara wan dibişuxulin ew idbara wan dadigirin li kêleka navê wan dinivîsînin û ev kes ne hazir e muxterib e rojekê ji riya heger ev kes hat ji xwe idbara wî hazir e ewraqî wî tişmiştî wî giş hazir in tenê ew kes tê dibesimîne û icraatî wî wekû wek kesê ku li vê de hatiye kirin hewiya xwe û tiştê ku girêdayî wî ji xwe distîne. Pirsgirêkek dij pirsgirêkê ku hatibû derbaskirin destpêka ku me dest bi vî karî kir me pir cara anî ziman jî istiqlaliya kesê ku gil ji derve hebûn em bêjin muxtar bûn simsar bûn pir kes dixistin ji ber ku êşeke bi dehê sala vî miletî hatibû kişandin dema ku ev biryar hat stendin xilaskirinek ji wê ji wê wê pirsgirêkê ji xwe re dîtibû fe kesnî dihatin ew tişt istiqlal dikirin perenî zêde ji wan distendin Lêkolîna me jî di wê mijarê dihat kirin dema ku ew pirsgirêk me didîtin ji xwe çareseriya wê bi cîhatê menî re dihate kirin û di yanî zû hat çareserkirin ew pirsgirêk ji bo ku miletê me nekeve xefka wan kesa de.